اندام نونراتیە ئەنجومەنا نیشتیمانیە کوردی لە سووریێ هەرێما کوردستانê Newaf Reşîd dibêje ji ber PKK metirsiyeka cidî li ser Rojavayê Kurdistanê heye ku Tirkiye êrîş bike ser û weke Efrîn bibe, lewma jî PKK bûye nexweşiyeka mezin di laşê Kurdan da. Ku li her derekê destkefteke Kurdan hebe, kar dikin ji bo têkdana wê û karê wan yê sereke jî cihatiya projeya netewî serpereştiya Serok Mesûd Barzanî ye. Newaf Reşîd ji malpera Partiya Demokratîk Kurdistan re got PKK bûye nexweşiyeka mezin û ketiye laşê Kurdan da û weke şêrpenceyê ye. Li her cihekî destkeftên Kurdan hebin ew dijatiya wê dikin û kar dikin ji bo têkdana wê û karê wan yê sereke jî dijatiya projeya netewî serpereştiya Serok Mesûd Barzanî ye. Reşîd wiha got niha PKK hemû karekî dike ji bo ku welatan bikişînin nava parçeyên Kurdistanê û Kurd herdem di nav şera de bin. Lewma jî dema wê yekê hatiye ku şoreşek li dijî PKK were kirin û ji hemû parçeyên Kurdistanê derkevin. Eger ew yekpêk neyê, dê Kurdistan rastî şerekî mezin bibe û niha metirsiyeke mezin ji ber PKK li ser Rojavayê Kurdistanê heye. Li Rojavayê Kurdistanê bi tu awayî şer net bercewendiya Kurdên Rojava de ye. Wî berpirsîya nekesê wiha got eger PKK rast dibêje û armanca wan xebate ji bo gelê Kurd bila biçin Bakurê Kurdistanê û li wir xebatê bikin. Nebên û pirsgirêkan ji Başûr û Rojavayê Kurdistanê re derxînin. PKK hincetê dide welatan ku êrîş bikin serma û rewş wisa bimîne dê Tirkiye hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê weke Efrînê dagîr bike. Newaf Reşîd wiha domand gefên Tirkiye cidî û metirsî ne ta ku PKK li Rojavayê Kurdistanê be.